Bernama Rêbar vê hefteyê dîsa çû gundek dûr û bilind. Bakur, Rûbarok. Nav Gerdiyan, gundê Hordun. Meha zivistanê ya ewilê kanûn e. Gelek der bin berfê de lê belê wê derê hêj payîz e. Hûn çiyayên me nizanin rûxweş in. Bilbil dinale, berx dixwîne. Yek jî hûn payîzê bibînin. Hemû heftiyan cejn e, her roj dawet e. Xazi hûn dema çoyîna zozanan bibînin. Çiyayan guwend girtiye, dimeşe. Hûn nizanin deştên me çawan in. Li ser rêyan zevî û once ne. Ya ez dibêjim nakeve behrê, dema ku em biçînin hûn bibînin. Derdê min evîn e, evînî ye ji bo welatî. Ez jî wekî te me, ez jî wekî te me. Kim tê çiyayê di bilên dar û daristana befr û baran hatî. Xwedê ez ya te me, Xwedê ez ya te me. Derdê min evîn e, evînî ye ji bo welatî. Ez jî wekî te me, ez jî wekî te me. We avên me yê şîn nedîtine. Gawa berf dihele, ew keviran me ceng dike. Kef spî dibe, lehî zer dibe. Bila hûn şerê gel keviran bibînin. Çiwar xweştir nîne ji cihêt min û canê, pir şalîl û gule cihê eşq û viyanê. Çiwar xweştir nîne cihêt min û canê, pir şalîl û gule cihê eşq û viyanê, cihê eşq û viyanê. Canê delala min keziya bade rabe biçîne serê dimila. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Navê te bi xêr? Ehmed. Ehmed tu jî gundî ye? Ez jî gundî me belê. Çawan derbas bû gund gundi da jiyan? Xwedê tu behsê jiyana gund dike ya ya çawa dikê mesela ortama Derma çawan derbas bû jiyana we lê? Elhamdülillah ortama me baş e. Em gelê ku du tifaqîn. Kultura berê me nehêlaye em dîsanekî dewame dikin ser kultura berê ya bav û bapîran. Peki ku min piçekî gundê Hordin der nasînê. Gundê Hordin ketiye kî derê çend mal e? Çi milet in? Gundê Hordinê teqrîben 120 malan e. Gundê Hordin mentîka derecekî ye, sinirê Iraqê dimînît. Hindî meş bab û bapîrê xwe bihîstibît, çi dara ev dere neberdaye. Bo şatmiştekî de ew gund e. Jiyan tabî goreyê kultura berê wekî dibêjim îmkanê berê vê zamana hê berê nebî. Niha gencên me nûyê pitir İstanbul e çûne şol dikin. Vê derê nemane. Ber mücadele jiyanê. Ji mücadele jiyanê berê ve to nebî. Berê mesela jiyana milet ser çiftçilikê bî. Çiftçatî bî. Niha jî ev îmkan nemaye. Mesela te dî milet gele min şebiye. Gelişmiş bûye. Dibêjim mesela millet toprak niye, arazî niye bikete ewa dî. Belê em hatine rastî bêjin gundek gundê Sofiyan in. Mesela tê bangit bihên. Hûn hemen tirêne camiyê. Erê wala genelde tê. Yani 50% bêje têne mizgeftê. Ne jî tu şê paş berê xwe bide camiyê. Yani bu ibadetê xwe baş in. Baş in elhamdülillah. Mesela 100% nivêşkerî tu gundê da. Ve gundê min nezanî çi kesê roja xwe xwar heta niha. Yani hem mela bang de mesela esas sohbet dikin. Tê biçe. Em ê biçekê xwedê hez ke. Diçî nivêja xwe bike nivêja gav cemaet tekrar em bêne wê derê gelek sohbetê bikin. Erê. Nivêj ibadet sohbeta me baştir e, çêditir e, xêrtir e, kerem ke. Erê wala kerem ke em biçin camiyê nivêja xwe. La ilahe illallah. Belê gundê Hordin wextê hûn dibînin cemaet heme wê derê rûniştiye. Yani meha zistanê ye em lêre tê bijî hawîn e. Maşallah Xuda aweke zor xweş e. Bel navê te bixêr. Ya min Hacı Abbas. Ez gundê namin ez gundê Bêşan dimînim. Bêşan. Belê. Ama cînar in. Belê em cîranê têkin, em hem xizmetê têkin, hem akraba têkin, hem komşu têkin. Belê. Belê. Çawan gelî derbas kirin? Vallahi şükür yani beyna me gelek hoş e. Mesela her şey gundane mesela em gundek hesabın. Davat etme, xêr û şer etme, tazî bey etme hemî yekin. Yani me her şey gunde yek gundin. Yani belê heta niha wekû yê ku dimo e an ne. Vallahi şükür yani hemen hemen vekî belê. Vekî kama belê. Mesela belê cinayetiya gelî çawan bû respiyet ve niha çawan e? Vallahi hnuke jî baş e, hnuke jî aynî ne, hnuke jî inşallah faqama xoştir e li gurey eskî kevin. Xoştir jiyana wê derê ser çawan çiyan? Vallahi cana و ciyay jiyana me zorî zaman da sera pezdariyê bû. Pezdariyê bû sera ekimê bû mesela kirdinê bû. Îro jî mesela gelir zorî mesela ya xurucatî ye mesela. Gelira me zorî hnuke ya xurucatî ye. Wekû berê nemaye. Kirdiyara me wekî berê nemaye mesela. Kirdina me wekî berê nemaye. Pezdariya me jî wekî berê nemaye. Ama şükür dîsa baş e. Mesela berê ve çi çand wan derane? Vallahi me birinç çand, me tütün çand, me genim çandın. Me tişte hemî çandın belê. Ama niha nemayne. Niha jî genima he çînin mesela ama wekî zamanê berê naçînin, ha kêmtir çînin. Belê. Belê. Mesela em meha li zistan e. Lêre jî hêşta tê bijî hawîn e. Vallahi îca îro sê roja serê zistanê dihate ama şükür baş e. Yani êre. Hawa êre gelek xweş e belê. Te çawan derbas kir derê de? Em zor xweş derbas kir. Em şanî kir, gawanî kir, em rêjberî kir, min hemû ti kir, min zor xweş derbas kir. Wallahê gundê Hordin gundekî zorî xweş e, derera wê xweş e, baş e, mirovê baş in. Ew gundê telefon çi ne be hûn çand ta xwe? Wallahê telepîne me zor rezaleta kêşên bû telepînê be xwedê sena rabî be xwedê em destekê dene hemû dinyayê belê kes be xwedê qewî mesela se mesela ewê na rastî se meselhetê na rastî bo gundê neke o gundê zor şolê tu gundê zor me şola bût qetînîn zor mirovê başê tê de be xwedê belê kes qedrê û gundê nizanî. A. Zor xwe. Dîrekê şebekê danîn. Dîrekeke şebekê danîn be xwedê cê me dîrekeke şebekê lazim e mirovê zor değerlî tê de baş in. Cobe tu tê de ne erê ola cobe ha. A. Te telefon heye? Min telepîne sena rabî ez telepîne ez nizanim ev telepîne ez ekim sena rabî. We gundiyên me nedîtine, rêyên wan toz, kur, malên wan kerpîç in. Ew şelê qirêj nav da dilek paq. Werin nêzik ve li binêrin. Gelê me we nas nake, we hez diken gelê mirovên delal. Dibe ku qalibê wan rastiyê nîşan nedin. Binêre dilê wan çend dewlemend in. Îro piştî te re çimkê hawar e ku min dar ê ji mal ê dilê û cefayê. Wextê soz û qirarên û xezalê cardê serê xwe bêm Ez ê ber xezala xwe de dima rihkê şirîn Sêbarê balê dilê min ê xezal ê çi cefayê ê xezayê. Peki mesela jiyana we mesela berê heta hewan de ene çan bûye? Xwedê jiyana bera kê helbet zor nexweşî. Nexweşî derbas bû. Bila feqîr bû, rê nedan me gund, mekteb nebûn. Ne şükür ke hemû tiştê mîmkanê me çêbû şükür. Belê. Birêkê me dixweşin. Dewletê hemû îmkana berê xwe dide miletê xwe şükür. Sixintiyên me hinek ew gunda sixtiya şebekê hey ya telefîna. Telefon nakêş ne? Xwedê zehf esrar bûye xweş der naxwe şebeka wê re. Peki mamo berê mesela telefon çi nebû şebeke berê her çi çi nebû. Berê we çan xeber bûyê ku dirêk. Wallahi berê wallahi wallahi hate çû be sena rawî. Heke ey mir ba caba da caba îne gundê zerin filana mir û emrê xwe dikir. Daha ne hemû da xir bîna da teslim axê ken. Ser roja mala na tazê da berê. Îdî berê her hate çav pêya be ereben rê nebûn. Bîra min tê tu ez sena re pêça zerin mekteb tê da nebû. Rê netata zerin. He bîrê min. Hat 82 da dar 80 da rê netata gundê me zerin. Ben çan çûn ew xwe tiştek. Xwedê se pişta dawarê bû. Yekî yekî kere keba haşa dawara keba bi xwe çû karane barê xwe tîna. Lêre bîra min de çûne şemdîna bi dawarê çûn. Erzaqê xwe dawara tîna. Piştê tîna. Ew ev zaman e. Beş şükür niha xweş e. Şükür Rebel Alemîn kanet dinyayê xweş bû. Rê hatiye di gunda. Milet çine milet pêş ket çine mekteba. Yek biye hindekê biye öğretmen, yek biye biye mühendis, biye avukat. Şükür kerema Xwedê şükür. Peki îro hûn hatine wê derê çi? Xwedê îro dawata ew camêre Zubeyr Yüzen e. Em ê dixirîbê bo xatira dawata û bo xatira muhebeta wan û bo xatira mirovanî û em xiribîno berê. Wekû dawatê berê nemayne ne? Nexêr dawat mesela da cara saz grûb tîne ev zal şukr jî em jî biçek saz grûba dûrîn. Çünkü saz grûb gelek baş niye mesela bo İslamê bo dînê me gelek baş niye. Mela me pê heram dikin. Sera wê rê saz grûba nayên dawatê nakin. Dawata Sofiyan e. Dawata Sofiyan belê. Dawata Sofiyan çawa ne? Dawata Sofiyan ha hoye wek tu tu dibîne. Cara şair hebin mesela lawjet gotin mesela meqam digotin dawat berat kirin çi saz grûb mas grûb nebûn. Belê ew gunde hemî Sofyet mala Şêx Reşîd ne belê. Şêx Reşîd Lolanî. Mentîqe olarek mentîqê tu ne Bahlî mesela Bahlî vêrê ne. Kengî ew gel vê malê ne? Xwedê hevê bapîrê me gel da bû mesela Trîqyanê da mesela Trîqa Nexşebendî. Bapîrên me gel da bû bavên me jî gel da bû em jî înşallah hê gel da. Hindê duatê xwe wiha bê cergebez bê dawul zinan. Belê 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 lawê. Belê Xwedê gelî temaşana heta niha hemû dawatan cira dawatan em çûm tabî dawatê sofiyan yê gorek dînê me em neçûbûnê de. Belê Xwedê vê derê zalim vê milin e yanî ketine wê milê mizgewtê. Milê mizgewtê yê tî jî jin hirmet in. Yanî mizgewt ketiye ara wan de. Rastî me jî dawatiyan mereq dikir. Dawatiyan jî demekî wekû berê urf adetê ji ta ser dewrê Şêx Reşîd Lolanî rehmetî. Ê tabî ewne hemû gelwan in berê we heta niha. Bêjin em dawetan cergebez nakin. Wekû berê me çand ba bapîrê me gel Şêx Reşîd dawetê xwe kirine em jî rêyan de biçin ew e. Belê aynen aynen ewa zeman de Şêx Reşîd bû bapî bab û bapîrên me danoy hindî me pê çi bît em li sewê destûrê çîn. Gotinî zistan e maşallah ev dereş de. Xwedê zistan dihat ya gurê hesabê me bes îsal ke xwe xweş çû. Yanî em pisyara evê dixwe dikin yê gelel xwe meztir dibêjin çi sala me xwe xweş nedîtiye. Sofîne bi hendê newît. Erê wala em sofîne ez bi xwe he xordoyê sofiya me xordoyê Hecî Husênê wan im yê biradostiya me ez. Xordoyê me ye. Erê wala ez xordoyê biradostiya me. Belê. Îcar em sofîne em cergebezê çi cara naxwazin dewatê cergebez nadabîtin. Be dînê me qebûl nake tiştekî dînê me ji qebûl neket lazim e em hindî me pê çêbîtin. Belê ca gencê nûke Wekî cara nemane rêka bab û bapîrêt xwe ji bîr kiriye, wekî bab û bapîrêt xwe naşine rêkê. Hêj baş e, em baş in hêdî hêdî. Belê ca nesla dû me têtin li piya Xwedê. Xwedê hînî me dest me bihêtin em dê ho çîn. Yanî tiştekî xirab e bo dînê me. Em bêjin dönemeyê zor hûn ê tê de. Dönem dönemeke gelek xirab e. Çünkü cahilê nihe hûn car mücadelê dikin. Cahilê nihe telefona dest de di rojê de bütün dinya dizovirîtin. Yanî telefonê de her tiştekî dibînîtin. Nî me pê çêbît em het danên her ser kultura mala Şêx Reşîdê Lolanî. Bêje hûnî ser pira salawatê de wê goyê diçin. Erê înşallah. Ew cahil ne wegihorine dewreyê baş e. Ne înşallah ne wergerin ne wergerin. Yê wergerît em qebîl nakin name dabît. Belê belê yê mesela êkê terêf hebîtin em qebîl nakin name dabît. Yani mesela duatê sofiyan baştir in, xoştir in an ne? Xwedê erê wallah ho bixwe rûnên du arqada sê arqada geneyek bixwe taxin. Ma ev saz grubê nûke tînin bîte ringên serê mirû tîşît heta roja paştir. Momê Zübeyt ew cemaete îro bete xirbiye. Belê, min ê gaz kirde, em ê mêwandarê min min mêwan kirde berê Xoderê. Min ziyafeta bo kirde, min gotê werin ero me xêr û şerekî hey. Daweteka birazayê min bû. Me gundê henê înayê re ne. Ew ez hemû mirovên me ne bê şanî ne, çamanê ne, bê sosinî ne. Me gaz kirde. Dawetê me tune, ziyafetekî dê ke înenî hot û ke dê xirbin û cergebez nî me nîne. Ev tiştên ne berî hone bî berî sêzan inke erebeyê te inke ereba tînin. Berî dewa ra tîna rê nebû rezîlî tîna inke dewazê tunike mesrefî tunike zorî zehmet kete zêr zor baha bûye mesref zorî giran bûy hev feqîra pêşîna bî dewa tê bikin bawer bike gelek gencên may ya şêwanê çoy bo sihiyê bo çilê ve ta pêncê derbas bûy pêşîne bê dewata xwe bike çi pare niye. Gelek gencê me hene nêka 40 pêncek gencê me heye çûye Îstanbulê hê çûye wêrî bo xwe şol bikin bo xwe data xwe pê bikin. Hêj da hindek kêrî 40 pêncek neferê me ke Îstanbul hê bo xwe para xir kin wek xwe bên û dewatekî bo xwe bikin mesref zorî giran e. Mesrefê dewatê tunike mamo gelek giran bûye. Ya zorî zehmet kete dawatê kî biyas nebî durmayê xweş nebî ca hariyê bikin ek me pêçî nabê dewata bikin. Dewatê me ji tone yanî carge bezê tiştê we tonîn ez jêndê rexekî bin Mêjê jê rexekî bin, ca ew ê xudanê dawetê bo jinka bo xêzan e, dê dawetê firawînê bo wan firawînan re cida ye. Firawînan re cida ye, aydê wî ye, aydê xudanê dawetê ye. Aydê xudanê dawetê ye. Hindî ewî dike ew ev cîranê ev cîranê mehela me ye meseliyetê mirovê xudanê dawetê ew jî dê hestên dê ku heywanê ku du heywan dê ku jin û we Dê mêwan a dê gaz ken, dê bena mal de mêwan ken, dawet ken, mêwan din. Peki mesela ev dawetê çend mesrefa te çi? Wallahi wê dawetê her çi nebe çi nebî her çi feqîrî bi çît tu 200 300 milyar pare çît. Her çi çi ne 300 milyar pare lê çît. Arê wallah. Her çi çi. Çon çon xiraseyê dikin? Wallahi mecbûr ma çi çare nîne. Wallahi çend ince salekê du sala dê mare ken. Heta xwe toplemîş ken, heta û parê qir ken û bend dene zêr û bend dene tiştê dibê şole ke tişt hindê giran bû. Hemû tişta hûn qert. Hemû tişta hindeka qert tînên. Walla zor qert tînên. Erê walla yê hey salekê do sala bîde qerdar heta wê dibet qerdê dewatê te to we. Peki mesela dewatha dewatê sofiyan in yanî bê cergebez in. Mesela zarokê we qebûl dikin? Walla ma mecbûrî qebûl ken. Ma me çi bîn dibet mecbûrî qebûl ken. Eko na walla qewî qebûl nakin belû. Nabêjin em jî cahilin wek alemê dewatê me ji bila. Walla dê bîne saz qurî bî bîne eve tiştê em qebûl nakin car gebezî dikin ev tiştê em nahêlîn. Babê me bapîrê me qebûl nekî dê em şît qebûl nakin. Ca min zivîn her dê bî hopîtin. İnşallah ew ji her rêya de biçin. Walla îca ya xwedî îca hesaba me em jî nîme pêşî bît. Ya nakeyne ser rê de biçin inşallah. Yani hûn ser hêz adetê xwe yê berê ne. Ser adetê xwe yê berê belê. Erê wala hew gunda tiye mesel ho to berê beze bû em çûne Kurdistana ke ez kêmê ma kêm çi fazê mezê to nemane. Naçine Kurdistana îdî ho dike gunda belê de gundê me maşallah gundekî xweş e. Ev em meha 12 ye berê xwe derê ev e sê zistanê ye. Ez şo sê zistanê ha bînim maşallah hewayî xweş e têra xwe re fazê derve îsa têre dixotin cayî şîn. Gelek xweş e. Me gel rihspiyan axit, îcar ka gel cahila jî em baxin, ka navê te bixêr? Navê Mehmed Zahir, gundê Hordin, sena ew pêş em wextekî tu bi xwe cemaeta xwe xêra tî ser serê me, ser çawê me. Ê wilo Xwedê ji te razî be. Mehmed Zahir, niha tabî gundê we berê de heta niha bo dînê xwe, bo ilmê xwe her rêya xwe ya berê de çoyne. Mesela îro jî dîsa wekû wekû hemû salan cergebez çinîne. Mesela cahilê nihe hûn çi dibêjin, hûn çawan dibînin? Xwedê cahilê nihe ji he dibêjin em dê se destûra bap û bapîra em dê dînê xwe dê emel keyn, em rê wan bezir nakeyn, em dê gel wan dê dewamê keyn. Yanî hûn na xwe na rakêşin, nabêjin bila duatê me yekî wekû yê alemê bin. Xwedê ara sira em me dibên belê extiyarê me dibên hotûkiye bo dînê me daha baştir e, daha maqûltir e. Êdî xeber ser xeberê wan nakewîtin. Ne got cahilê me hez ken keyf û seyran hebîtin, xweşî hebîtin. Yanî hûn ê rêya bapîrê xwe biçin? Heke Xweda hez ke em dê rêya bap û bapîrê xwe çin, em dê rêya bap û bapîrê xwe dewam êkeyn. Miletê me wê mentîqê heme miletekî sofî ye. Tabi'ê mala Şêx Reşîd ye, Şêx Reşîdê Lolanê ye. Peki hûn cahil mesela gund de hûn çi dikin? Xwedê em cahil hey karê xwe diketin, hey bi xwe bi îşekî ve meşgûl e. Yê bi xwe qurucî bi qurucî ye, ew ê bi xwe şifêr bi şifêr e, ew ê bi xwe cîkî karekî bike karê xwe diketin, ew ê dukandar bi dukandariya xwe diketin.